Temaşevanê hêja û carekî din di bername Netew TV di bername rojiyê de em li pêşberî wenin. Em car di we bi rêzdarî selam dikin û bi umûda ku bernama me bibe ronahî li pêşiya temaşevanê me û bibek xizmetkî ji dînê İslamê re û ji milletê me re. Xuda Azze ve Celle di Qur'ana pîroz de di Sûreyê Vel Asr di Sûreyê Asr de aha dest pê dike. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî xusrin illellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsev bil hakkî ve tevâsev bis sabr. Di mealê vê sûrahan de Xuda Azze ve Celle qesem dike. Dibêje insan di xisarê de ye, insan di zerarê de ye. Muheqqeq insan di nav xisar û zerarê de ye. Ancak kesê ku di nav xisar û zerarê de kiye û kesê ku xwe ji vê xisar û zerarê xilas kirî kiye, Xuda Azze ve Celle di dewama sûreyê de jî wî dibe. Dibe ancak ew kesê ku karê baş kiribe, İman anî ve baweriya wî heve karê baş kiribe, ancak ew însanana evê ku tewsiya sebrê û heqê li însana dike, ew müstesnayê ji vê xisarê de ye. Îro em dixwarin ku belê teraziyekî dayinin destê xwe, em çiqas di nav xisaretê de ne û çiqas me li alî emelê baş û li alî îmanê ye, em vê teraziya xwe dayinin kan emelê xwe bipîvîn. Temaşevanê hêja îro wexta ku tê gotin zerar, tiştekî tê eqlê însan ku zerar ku eger ji meqamê wî dunyewî rabe yaxud zerar ji axiretê de belkî bi tabîra cehnemê tê zanîn. Li belê ez dixwazim di vê derê de da hinekî fire bikim. Ka zerar çi ye? Malum zerara herî mezin ez tabîra darê didim. Zerara herî mezin ji kurmekî darê ye. Dara terekî kurmekî di hundirê wî de çê dibe, ew kurma yavaş yavaş aheste aheste li dora xwe kurma hêk dike û kurm zêde dibe, ew kurma jî wî darê dixwin hetanî ew dara pûç dibe, wexta ew dara han pûç dibe, di jor de werdigere tê xwarê û erû merû mêze dike, kesê ku ew dara birîve, kesê ku baltel wê darê xistibe, kesê ku gulîçekê wê darê pejrandibe, tu neyê. Kesekî naxuye, li belê merû mêze dike, darekî terekî hatiye hilşandin, di jor de şikestiye hatî xwarê. Lê wexta merû mêze dike, merû birîna wê darê dibîne ku birîna darê ji darê ye. Wê darê ew kurma xwedî kir û wî kurmî jî ew dara xilas kir. Bi rastî di İslamiyetê de kesê ku dijberê İslamiyetê ye, kesê ku dijberê dîn e, tu car û tu wextê nekarîbî ku zerarê bidin dîn. Zerara dîn ji wan çê nebîye. Zîra ew hatine naskirin, tê naskirin. Yani yekî ku ji dînê me nebe, ew wî nas dikin, ew zaten nikare zerarê bidin min. Wexta ku hat cem me, ez xwe ji wî diparêzim. Zerarekî ji wî çê nabe. Lê belê evê ku xwe bi min ve girêdaye, xwe bi însan ve bi İslamiyetê ve girêdaye, xwe bi mezin û rêberê İslama ve girêdaye, xwe İslam dayê zanîn, di olê de jê re tê gotin münafık, di nav civakê de jî yani bi tabîrekî daha rojane jê re tê gotin oportunîst. Wexta ku oportunîst di nav du ola da yaxud di nav du qewma da, di nav du netewa da dikare xwe bide îdarekirin, menfaeta wî li kîjan alî bi xwe dide wiyalî, ku wexta menfaeta wî li wiyalî çû, îjar xwe dide aliyê din zerarê dide hemberî xwe. Di tarîxê de, di tarîxa ola giştî de kesê ku zêde zerar dayê İslamiyetê münafık bûne. Çünkü Müslüman pê bawer bûne.
gotu vana jmeye lebele nizanıvi ku di qalbi wanda di dilê wanda çi heye Seyda Melenuri digot xwîn û şîn û kîn yani nizanî bu eva sebeba vana yani xewata vana ji bo şîneyê ji bo xwîneyê ji bo kîneyê bi vî şeklê han İslamiyetê rêberê xwe pir mezin şehîd da ta em ê ji wê derê de tespî birin werne ser îro mesela Ebu Lü'ed aşvan ku yani hostay aşa bû aş çêdikir lê hatibû girtin di teref kesê ku bixwazin Hezretê Ömer bidin şehîdkirin di teref wan da hatibû kirin bû cehş yani têgotin ya cehş bû cehş hatibû kirin lazim bû ku Hezretê Ömer şehîd bixista Hezretê Ömer jî jê ra got bira aşekî çê bibe ku însan têda hubûbatê xwe bihêre jê menfaetê bibîne Waqta Ebu Lü'ed anî hatin bên da naskirin go eva aşekî pirin çêdike go ya Ebu Lü'ed go tu yê aşekirin çêke go ya Ömer ez ê aşekî wer çêkim bigerînin tu kesekî aşa ne gerandî ne jî dikarî bigerînin bi kînaye got bi rastî jî Ebu Lü'ed aşekî wer çêkir di tarîxê de tu kesekî aşa ne gerandî û ne jî dikarî bigerînin Ebu Lü'ed bi yaklaşıma İslami nêzîkî Hezretê Ömer bû ket nav İslamê li ser nimêjê xencer li pişta Hezretê Ömer xist Hezretê Ömer li ser nimêjê şehîd xist aşê ku geran bi rastî jî tu kesî negeran tu quvvetekî dikarî û Hezretê Ömer bikuşta pehlewan ku tu kesekî neverî û berê xwe bida Hezretê Ömer Sewta Hezret Ömer bi ser insan diket cur bi cur direvîn lêberê Ebu Lü'ed bi münafıqtiya xwe ku xwe nêzik kir pir rehet Hezret Ömer karî wî şehîd bixista di İslamiyetê de me got terîma çi terîma münafıq lê di terîma rojevê de tê gotin oportunîst ev ê xwe li du aliya dide îdare kirin xwe li du aliya dide îdare kirin xwe li nav du netewa dide îdare kirin Tere cem raşa dibe ez raşim, bir raş ra dixu, tere cem spî dibe ez spî mi, spî ra dixu. Lê belê bi gur ra dixun, bi şivan ra digirî, bi gur ra perçe dikim, bi şivan ra digirî. Ji wan ra tê gotin çi oportunîst, ev ê xwe li her terefê didin îdare kirin, ew. İşte Xuda Azze ve Celle dibe, vel asri innel insâne lefî xusrin. Divê ez qesem dikim bi esra seadetê ku însan di nav xisarê de di nav zerarê de jiyan dike. Çima tabî menfaetê xwe bûne, ji bona berjewendiyê xwe xwe firotine, ji bona rizqê dunyayê yaxud ji bona çorbekî yaxud ji bona lîbasekî rind, kincekî rind însan xwe difiroşe. Resmê mêze dike piçûka resmê dibîne. Wê neşekir wê resmê da dibîne lê resma mezin giştî di paş çavê xwe dihêle. Yani xulase însan di nav xisaretekî wisa dayê ji bo tiştekî pir piçûk cewherê pir mezin zay dike. Tabîrekî yekê Tirk heye bawer ki belkî yani însan ez navê wî nizanim lê gotina wî gotinekî rast e. Gotin wexta rast bû ji kê de tê birawer Ereb, Türk, Kurd, Yahudî, Hristiyan, Ermenî, Asurî yani netewa wî çi dibe dîrê wî çi dibe kêfa wî ye wexta gotina baş û baş e tiştê rast rast e bi Tirkî dibêjim ji bona ku hurmeta min ji gotina wî re hebe bi Tirkî dibêjim bi Kurdî jî diçewirînim divê bir ağaçtan 1 milyon kibrit çıkar bir kibrit 1 milyon ağacı yakar bi rastî ji darekî bi milyona kirbît çêdibe lê ew kirbîtê ku ji wî darî çêdibe bi milyona jî dara dişewtîne kirbîtekî dikarî daristanekî xilas bike civaka ezîz temaşevanê hêja yek xaînekî dikarin netewekî xilas bike yek oportunîstkî dikarin milletekî xilas bike yek münafıqekî dikare dînekî xilas bike
Hatta niku insan vakta megoya kurme dare ji dare nebe dar aşk nabı o dar nay xore dar ver nager puç nabı mego ki beriye civan tıştayı beriye civan xısareta ki dinav xısareti da ne Xuda azze ve celle dibêje illellezîne âmenû ve amilû salihâti ancak ew kesê ku bawer kiriye iman aniye karê baş dike iman aniye bi çi iman aniye çi bawerî çi ye bawerî ev nêne ku merivê la ilahe illallah Muhammed Resulullah kafiye naxir va ne bawerî ye bawerî ew tu ji hebûna Xuda ji qadirbûna wî ya mutlaq ji xaliqbûna wî ya mutlaq di beynê te de di mejiyê te de tu kêmasîkî tu nebe tu mejiyê xwe eqlê xwe ji temamî kêmasiya temîz bike bila qeyd û şert bi hukmê Xuda baweriyê bîne bi hebûna Xuda baweriyê bîne bi qudreta Xuda baweriyê bîne bi xaliqbûna Xuda baweriyê bîne o li dijberî Xuda jî tu tiştekî din di hêza xutbiqasî Xuda bi hêz nikare qebûl bike hêzekî din tu gere nas neke tu ancak bê hêz hêza Xuda ye ku wexta te îmanekî aha saxlem te bi Xuda îman anî lazim e ew Xudayê ku te wer pê îman anîye tu bi her gotinê wî îman bîne bi her gotinê wî jî tu wê çaxê qanî bi tu bi her gotinê wî jî bawer bi her emrê ku Xuda dayî ser te tu bi her emrê bigire wê çaxê tu divê îman çünkü îmana bê emel nabe heta ne ku emel tu nebe îman çê nabe îman çê nebe jî emel çê nabe min îman anî lebele emelê baş nakim emelê xirab dikim tu qîmetekî wê îmanê tu neye ancak îman bi emelê baş müzeyyen dibe dara wî fêkî digire dara wî aj dide belgê wî çê dibe siya darê çê dibe fêkiyê darê çê dibe ji wan dendikê fêkiya dendik çê dibe çerez çê dibe nimet li wê darê pir û pir mezin dibe eger ku mera wexta îman bi Xuda anî mera bi temamî qanûnê Xuda îman anî merî wê çaxê tiştê baş dike Xuda divê emelê baş bikin karê baş bikin karê baş çi ye qey libêje qey rojî ye qey zekat e qey hec e vana tu ji boî xwe dike ev li mêja te eleqedar dike rojiya te eleqedar dike zekata te eleqedar dike li tiştê ku temamê civakê temamî insaniyetê eleqedar dike ew tişta heye ew tişta çi edalet e eger wexta ku tu sultanê adil nebe çi qas nimêj dike çi qas îbadet dike çi qas cara te re hec here hec tu qîmetekî te li cem Xuda tune ew ji boî te ye ji însan re edaleta te lazim e lazim e tu di wê saltanata xwe di wê wîlayeta xwe di walîtiya xwe de di mülkiye amirtiya xwe de mülkiye de di melletiya xwe de di muxtariya xwe de di müdürtiya xwe de tu gere adil be çünkü ihtiyaca herkesi bi edaleta te heye lê nimêja te siv ihtiyaca te pê heye Xuda li ser te emir kiriye tu bike mukafata wî digire tu neke zerera wî tu dikişîne lê belê wexta tu edaletê zayî bike zerera wî tenê tu nakişîne zerera wî civak kiştik dikişîne İşte karê baş Xuda azze ve celle de kesî îman anî karê baş kirî karê baş çi ye karê baş em li ser gundekî temsîlekî bidin mînakekî bidin di gundekî de qanûnekî nîzamekî tune herkes bi gorî xwe ê ku mer'ê digire ê avê dibire ê dara dibire ê daristana dişewitîne herkes pêketî ji xwe re îşkî dike peki dibe de karê baş çi karê baş ew ku yek bibe sebeb li dora xwe örgütlemekî çê bike komkî çê bike qanûnekî nîzamekî bîne wî gundî di wê nîzama wî gundî da ava kesî neybirin darê kesî neybirin daristan neyşewitandin heywanê kesî neydizîn malê kesî neydizîn seviyê kesî birçî nemîne hêtîm li orta nebîne nîzam kî bîne karê baş vay
İro devleta kuanteda dijin Türkiye'yi. De Türkiye'de kare başçıyı, kare baş hukukaki damezrandına hukukakiye. Kare baş rakırına ortaya beadaletiye. Rakırına beadaletiye ortaya. İro kare baş de Türkiye'de ev. Ce talimu terbiyeyi. Damezrandına medresayı. Vekirina meytebi ahlakı. Vekirina meytebi ahlakı. Mesela navi mektebi din. Mektebi ahlakı. Da mezarandına peşkısına bilimeyi. Kare baş vay. Amele baş vay. Lazımı insanı bavermen tişti ku zamanı ayende yani peşeva insan peşe roja insan ra dıvı menfaat لسر ویجی عقل خوینه که بده خبتاندن عقل خو لسر ور بده وستاندن لسر تکنولوژی پیشتا بخه همه ام ایرو دوی که نشوپیا هنده دروجا ایرو دا ام ایرو چه خاطی دسته ما ام بوی قانع ببن ویا جمعه نابه چونکه خدا عز و جل جمعه دخوازن که ام کاری باش پیشتا بخن ایرو از بها ببیجم ایرو کاری باش دوی دولت Türkiye'de چیه kare başlı devleta Türkiye'de ahlaki, talim terbiye ki var insan bıgırın, insan bıkarı ve bave xu xadi bıkın, bıkarı diya xu xadi bıkın, bıkarı yetime xu xadi derkevin, bıkarı fakire xu xadi derkevin, em talim terbiye ku medrese ve mektebi var bidin vekirin, insan dev bave xu neve duan mal huzur eda, nevejin koşi huzur evyav, dumala xuda küçük ku pısıka xadi nekir. Karebaş vay. Karebaş ev ji boy azadiye insan bixebitin. Ji boy özgürlüğe insan bixebitin. Ji boy hak ve hukuka insan bixebitin. Adaleta insan herkesi alakadardır ki. Lebele ibadete insan şahsivi alakadardır ki. Mesela Necaşi, Kral-ı Habeşistan'ı Peygamber aleyhissalatu vesselam de hicreta yekemin de ji qawmê xwe ji eshabê xwe ji hevalê xwe rêhevalê xwe ra gotin here cem Necaşî. Jê ra gotin ya Resulallah Necaşî ne Müslüman e? Got belê ne Müslüman e fakat adil e. Ez ve teslîmî adaleta ez ve teslîmî adaleta Necaşî dikim. Ez bi adaleta Necaşî bawer dibim ve dişînim wir. Bi ibadetê Necaşî bawer nebû. Bi adaleta Necaşî bawer bû. Mesela di dîrokê de adalet insanı per adil te bahs kirin. İnsanı per adil te bahs kirin. Jivana yek noşirvanı yani lazım xuna ki mecbur Müslüman be. Bira ku adil be Müslüman ne biji tışna be. Çünkü Peygamber aleyhissalatu vesselam adalet tercih kiriye. İbadet ne? Yani kes teslimi ibadet ne? Teslimi adaleta Necaşî kiriye. İro amel salih kare baş jemera jiboy jiyane adalet tesis kirina adaleti tesis kirina dibêjin ya anayasa. Tesis kirina anayasa ki vekhevi bi hukuk o tesis kirina maddiyeta ki ku insan eşit je fayde bibine. Dey dibêjin çi eşit pavrekirina vekhev pavrekirina vekhev yani herkes vekhev menfaat ji hizmete bibine ji hizine bibine. Yani menfaat ew ku ji sedî nodê heştê milyonî ji sedî deh mülkê devletê yani vergî ku tof dibe bütçe ku di devletê de tof dibe wî turî de tof dibe ji sedî nodê civakê ji sedî nodê heştê milyonî bis ji seda ji dehê wî fayde dibine o ji şuma sedu ji sedî dehê ku dibine ji sedî not fayde dibine. Ez ve aha yani bidim fehm kirin bi misalekî wan bername xwe xilas bikin. Eğer îro dibêjin ya gelir milli gelira Türkiye eğer milyonekî yani milyar ki dolar bi nüfusê Türkiye jî 100 milyon bi. Ji sedî nodê wî 100 milyonî dike çi? Dike 9 milyon. 9 milyon insan
bi 100 milyarı, bi 100 milyoni perece radikebe, 100 milyoni, jüvi milyarı, 100 milyoni vi, ji 9 milyoni radikebe, 9 milyoni vi ji 10 milyoni radikebe. Evet, gelir dağılımı. A vakta ku gelir dağılımı da beadaleti hebe, demek ki kare baş ne hati kirin. Çekirina riyav, işte pavrekirina paketav, dayına mıkarına nahir. Tu adaleti tesis bükü kare baş adaleti. İllellezine amenu ve amilu salihati ve tevasav bil hakki ve tevasav bil sabri. Evet, tavsiye hakkıdır. Hakkıcı insan radı becer. Tavsiye sabredir ki. Tavsiye kişan sabredir ki. Ev sabra ku insan stüye xukhar bıkı, xu fakir bıkı, be dertişna ve sabr bıkım, du tokat edicil mıkıtışna ve sabra ki usa na, Xuda bahse cüve sabre nakır. Sabra ku Xuda ce bahse dikı, bi sabru sebat, di tekoşina Xuda, di mücadela Xuda peşta bikebe. Dibi ku astengi derkev peşiyate. Dibi ku millete varışkenandın. Dibi ku serete varışkenandın. Dibi ku tu male xuz zayibikı. Dibi ku te evlade xuz zayibikı. Bira van tiştana tej, tekoşina tej, mücadela te ne de sarkırın. Bi sabru sebat, li ser tekoşina xu, li ser mücadela xu peşta herin. Bi umuda ku em giştik fam bikin sabır, sebat çiye, kavrama adalet çiye, kavrama xısare çiye, o kavrama iman çiye, bi umuda ku em jê fam bikin, ve kişta rezdarî selam dikin, bi mirin di xêr û xweşiyê de.